Bi navê Xwedê Dilovan, silav li hevalên hêja, Kurdistaniyên rêzdar. Dîsa di vê rewşa aloz ya piştî peydabûna nexweşiya ji ber vîrusa korona ya nû, ez neçar mam hindek agahdariyê dijî bidim hevalan. Ji ber ku seydayekî bi telefonê berî yek du roja hindek pirsyar ji min kirin. Min bawer dikir ku di nav wan vîdeoyên xwe yên berê de divê bersiva wan pirsyara jî heba. Lê wekî diyar an min neşiyaye bi zelalî behs kim yan jî hêşta rûnkirin divên bi wê meselê. Îca ji ber wê min got ez ê vê vîdeoyê jî çêkim. Pirsyara hevalê me ew bû ku ma çi xem e heger ev vîruse tenê sê ji sedê ji xelkê bikujît em hinde xwe ditirsînîn. Yanî pirsyar ev bû yanî got bila hema em derkevîn karê xwe yê rojane bikeyn wekî berê û bila vîrus jî sê ji sedê bikujît ma ne hinde her roj ji ber qezayê trafîkê û dehmê seyara Ew qas xelk li Kurdistanê dimirît yanî çi giring e ev ewî Bersiva wê bi kurtî ez bixwazim bidim dibît ku ev bersiv ji bo ev pirsyar ji bo gelek we jî cihê pirsyarê bît. Mesele çi ye? Wekî min di vîdeoya berî vê de jî got. Heta berî 20 roja heyvekê yek ji hîviya ew bû ku bi derneketina ji malê û ji bi bertengkirin û bertestkirina veguhastina vê vîrusê ji kesekê bo kesê dî hema ev vîruse bi temamî ji nav çûba. Yanî em hema biba pişkek ji dîrokê yanî kesê negotiba ku nesaxiyek bi navê koronayê êdî di nav xelkê de ya heye. Lê bi wê rewşa aloziya ku li Îranê çêbûyî û bi taybetî bi dû re li Îtalyayê û bi wan helwestên nezanistî ez dikarim bibêjim yên Serokwezîrê Brîtanyayê û li destpêkê jî nezelaliya hinek ji welatên din yên Ewropayê yên wekî Swêdê û ewana jî ku got em dê lêgerên bila xelk bi rengekî xweriskî bergiriyê li dijî vê nexweşiyê peyda bikin. Rewş hinekê ji desta derket, êdî ew hêvî nemaye niha li cem çi kesekê ku em bêjin çi pejîknas an epîdemiyolojîstekê zanistî li cîhanê ew hêvî nemaye ku êdî ev nesaxiye ji holê rabibit û ji nav biçit. Yanî ev nexweşiye dimînît wek nexweşiyek wekî hemî nexweşiyên diyên mirovan ku salane tên û diçin. Ev yek, yanî ew hêvî nema. Ji berê me li berê me digot ji mala dernekeve ji bo ku ew hêvî hebû hema ev nexweşiye nemînît êkcarî. Lê niha ku ew hêvî nemaye dîsa jî em dibêjin ji malê xwe dernekevin lê vê carê ji ber sedemeka dî ye. Sedem jî ew e, eva ku min ji bo hevalê xwe got berê yek du sê roja seydayekî me pirsyar kir. Ew e ku rast e ev vîrûs tenê sê ji sedê dikujît. Lê ev amarên ku heta niha hene ji wê tecrûbeya ji ber ku ev nexweşî nû ye yanî berî vê di kitêbên di kitêbên me yên pizişkiyê de ev nexweşî nehatiye behskirin yanî nexweşî nexweşiyeka nû ye. Hindî amar, pêzanîn, zanyar li ser vê meseleyê hene ew in yên ku di van yek du meha de çêbûyî û bi taybetî ew in ew ê ku ji Çînê derkeftî. Vê dîmayê jî tecrûbeyên Amerîkayê, tecrûbeyên Îtalyayê we dera jî alîkariya zêdebûna zanist û zanîna û agehiyên me li ser vê vîrusê dikin, lê heta niha piranî ew in yên ku ji Çînê derketî. Ew rêjeya mirinê ya sê ji sedê jî her ew rêje ye ya ku ji welatên wek Çînê derketiye. Ji ber vê Em tiştekê rohn bikin. Ev nexweşî wek min cara dî jî got ne wek nexweşa enfluenzayê ye. Ji ber ku ji bo enfluenzayê meselen dema belav dibît li bajarekî wek ew bajarê ez lê dirûynim dibit ku di sal û nîvekê du sala de xelk bigirin wek nesax jî bên dermangeha min ez çaresera wan jî bikim û ez wan bidim, bistînim, baxivim. Pişkînîna wan jî bikim lê ez bi xwe wê nexweşiya enfluenzayê venagirim. Çima? Ji ber ku berî salekê, berî şeş meha, berî sal û nîva dibît ku berî çar heyva min ew enfluenza vegirtiye û niha leşê min bergiriyek li dijê wê vayrûsê heye. Ew vayrûsa enfluenzaya ku niha xelk pê dikevin di vê werzê de ez êdî pê nexweş nakevim. Heta du werzê dî sêyên dî vîrûs hinekî xwe diguhêrit û vîrûseka nû peyda dibit, wê gavê ez ji wekî xelkî tûj dibim. Uca dibit ku ez wê carê gelek bi rengekî xirabtir jî tûj bibim. Lê ji bo vê nexweşiya koronayê çi kesekî ji va 7 milyar mirovên dinyayê bergirî berî wê nebe ji ber ku ev nexweşî ya nû ye ji bo bo mirovan. Ji ber wê eger bêt ev nexweşiya bikevête nav xelkê û em vê xweparastinê nekîn ya ji der yanî wek em em wek berê bijîn ev vîruse ez bawer dikim hinek ji we ev rû bihîst jî ku li Koryayê tenê jinekê hezar û nêzîkî 1200 kesan nesax kirine. Yanî ev vîrus qabiliyeta wê heye, şiyana wê heye ku ku zêdetir ji deh kesan, 20 kesan, 100 kesan jî tûş biket. Yanî her kesekê nesax dikarit gelek kesan nesax bikin. Yanî eger em wek berê ji jiyana normal ya asayî bijîn û ji malê xwe derkevî, biçin ser karê xwe, biçin ser biçîne sûkê, yanî di xîlalê yanî di heyameka em bêjîn heyameka kêmtir ji sê heyva de 4 milyon xelkê Kurdistanê hemî dikare tûşî wê nexweşiyê bibe. Yan welatekê wekî Tirkiyeyê ku 80 milyonek heye dikare di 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 heyama çar meha de her 80 milyon bigirin. Xirabiya vê heştê vê vê nexwe vê zû belavbûnê çi ye? Rast e li gorê amarên heta niha heye 80 ji sedê ji wan nesaxên ku tûşî nexweşiya koronayê dibin qet hewceya wan bi nexweşxaneyê nabe. Wek nexweşiyaka persîvê ya înfluenzayê ta nexweşî, bêtaqetî, mandîbîn, çi zanim westiyan, serêş, koxik eve dibin û paşî nexweş baş dibin. 20 ji sedê ji wan jî hewceyê hewcedarî nivandin yan razandina li nexweşxaneya dibin. Ji van 20 ji sedê jî ew in yek û sê ji sedê ji wan li gorî wan amarên ku li Çînê bûne dimirin. Yanî piştî ku hemî sexbêriya saxlemiyê ji bo wan têkirin li nexweşxaneyê ventîlator an ku ew amûrê pişîdana an henasedana destkir jî ji bo wan tê bikaranîn, dermanên wek azîtromaysîn, nizanim wek klorokwîn, wek nizanim evan dermanê dî jî bo hewdana hewdana pişik an siyên wan jî tên bikaranîn lê dîsa jî nexweş dimirin sê ji sedê ji wan. Lê xirabiya wê ya ku em bêjin bê xwe parastin ev nesaxiye belav bibî çi ye? Enê em bibêjin nîv ji nîviya xelkê Kurdistanê jî ku em bêjin ji 4 milyonan 2 milyon kes di sê meha de tûj bibin. Yanî ji wan 2 milyon kesa yê nêzîkî 400 hezar kes hewcedarê nexweşxaneya bibin di xîlalê sê heyva de. Meselen em bêjin bila bû sê heyva bît. Di sê heyva de 400 hezar kes hewceyê daxilkirinê bibin nexweşxaneyên Kurdistanê. Ne tenê yên Kurdistanê, yên yên Amerîka, yên Îtalya, yên çi dera dinyayê jî nikarin xwe li ber wê pêl pêla nesaxan bigirin. Yanî 400 hezar nexweş hev re bên bikevin nav nexweşxaneyan. Yanî sîstema saxlemiyê li çi dera dinyayê nikarîtin vê givaşê tehemül bikin. Îca wê demê wexta ku sîstema te ya saxlemiyê nekarit bersivê bidit, ew rêjeya sê ji sedê dikare zêdetir jî bibe, dikare bibe 10 ji sedê, dikare bibe 20 ji sedê. Yanî li goreyê ew îdiya. Ew tiştê em dibînîn li Îranê hindek vîdyo hene ku ew selaceyên nexweşxaneyan yê ku miriyan tê de radikirin jî cih nemaye. Mirî êdî li ser erdê ne, mirî li cadeya dikevin, aha ji ber vê ye. Yanî ji ber ku êdî sîstema saxlemiyê nexweşxaneyên te, amûrên te yên henasedana destkird jî nikarin têra nexweşa bikin. Yanî ev givaş diviya di demeka kurt de li ser sîstema saxlemiyê çênebît. Yanî bi xweparastinê ku ji malê dernekevîn, em dê karekî keyin ku li şûna wê ku her 4 milyon kesên Kurdistanê di dema sê mehan de, çar mehan de tûşî vê nesaxiyê bibin, bila dirêj bibe ew dem, bila bibe salek, bibe sal û nîv, heta ku sîstema saxlemiyê jî hêdî hêdî bişêtin têra wî xelkê biket yê ku nesax dibin. Ev ji aliyekî. Ji aliyê dî ve jî wexta ku em me delîveyê çêdikîn ji bo ku ev heyama nexweşketina xelkê kurt bibe, yanî li şûna ku wê di sê meha de, çar meha de hemî nexweş bibin, bila bibe salek, sal û nîv, wê hêviyê çêdike ku di vê salê de dermanên nû ji bo vê nexweşiyê bên dîtin, vaksîn bên dîtin. Yanî ew vaksen û ew derman dikarin rewşa wan nesaxên ku piştî em bêjin şeş mehên dî, neh mehên dî, saleka dî nexweş dibin, rewşa wan dê baştir be ji wan nesaxên ku ev rû tîj dibin. Yanî ev jî aliyê duyê yê, qenciya duyê ya va xwe parastin û li malê manê ye. Ya sêyê jî ew e, hema ji bo hemî nexweşiyan, ne tenê ji bo koronayê. Yanî dilê xwe em xweş bikin ji bo yê ku her kesê ku tûj dibît pê namirît, bi rojane em wek pizişk dibînîn. Yanî dibît ku ne karê her kesekî bît, lê em doktor dibînîn. Bi van nesaxiyên gelek xelk bi çavekê sade jî lê dinirît wekî anfluenzayê jî gelek kes hene ku tûşî hewkirin yan îltîhaba kevnar ya siyan an ya pişikan dibin. Yanî êdî bi dirêjayiya temenê xwe yê mayî dikoxin, bêhna wan teng e, belxemê wan heye, xwe û malbata xwe bi koxîna xwe, bi belxemê xwe aciz dikin. Yanî nemirin tenê Ne ne bi rastî arêşe ye. Yanî mirov saxlemiya xwe jî biparêzît. Yanî ne mesele ew e ku her kesê tûşî koronayê bî vêca çunke namirît bila tûş bît. Ev aliyê sêyê yê vê qenciya xwe parastinê em xwe biparêzîn ji ber ku êdî siyên me saxlem bimînin. Pişika me ew mêlaka me ya sor saxlem bimînîtin. Yanî eger tu nemirî jî bi bi wê meselen ku tu tûşî koronayê dibî wexta ku tu nemirî jî 20 ji sedê ji Pişika te an ji mêlaka te a sor wenda bibît, ji dest biçît, xirab bibît ew jî ne baş e. Yanî çima mirov karekî biket ku 20 ji sedê ji pişika xwe ji dest bidet. Ev yanî giring e xweparastin ji bo ku ev jî nemînin. Ya sêyê dibît ku gelek kes bi taybetî ciwan, xort, ew ên xwe xurt datnên dibêjin ne bo me ne giring e, Em biçîn jî em bergiriya me ya xurt e û em tûşî vê nexweşî bibin jî em bi sivikî derbas dikîn. Natirsîn, mumkin e wekî kurdînî dibêjin nav jî li xwe bidin bibêjin ez zelam im şerm e bitirsim. Mumkin e, erê rast e tu bigirî tu tûj bibî, tu dê saxlem bimînî, tu yê lê derbas jî bibî sedê sed. Lê wexta tu digirî û tu hindek kesa tûj dikî yê ku nikarin wekî te xwe li ber bigirin, dayika te ya pîr, Meta te ya pîr, cîranê te yê pîr, enî ew kesê ku neşên xwe li ber bigirin wekî te, lê ji ber ku tu tûj bûyî ew tûj bûne. Enî bi tûjbûna xwe tu wan tûj dikî, êdî guneha mirina wan li ser stûyê te ye. Enî ew guneh li stûyê te dimînîtin. Rast e, tu xurt î, bergiriya leşê te bihêz e, tu dikarî li ber xwe bidî. Lê ew kesên ku bi rêya te tûj dibin, wek wê jina Koryayî ya ku 1200 kes tûj kirî, wexta tu jî 20 kesê dî tûj bikî ji wan bîsta çar bimirin, ew guneh li stûyê te dimînît. Yanî ev jî qenciya çarê ya xwe parastinê. Wexta tu dema tu xwe diparêzî, tu ji bo xwe bi tenê xwe naparêzî. Wek min got, ji bo te jî heye, ji ber ku dibe tu nemrî lê 20 ji sedê ji siya te, pişika te, mêlaka te a sor biçît. Lê dîsa jî dibêjim çunke tu namirî mumkin e ne xema te bît. Gelek kes hene cigare jî dikêşin, dizanin ew cigare ji bo pişika we xirab e lê dîsa her dikêşin. Tu jî dizanî ku korona bo pişika te xirab e lê dîsa tu xwe naparêzî, divê bila ev jî bête ser wek ya cigarê. Lê tu dê çi bêjî bi wan kesên ku neşên xwe li ber vê nesaxiyê bigirin û bi rêya te tûj dibin û tu wan dikujî bi wê tûjkirinê. Lewma ev jî sedema çaran ye ku em tekezê dikîn li malên xwe bimînin, xwe biparêzin, derdora xwe biparêzin, hezkirî û xweşteviyên xwe jî biparêzin. Dîsa spas ji bo guhdariya we, bimînin di xweşiyê de û parastî bin.